زانستên derûnnasî, psîxolojî, saykolojî dibêje wextekî zarok di nav skê dayikê xwe de ye, wan mûzîkeke dayik guhdarî dike, dibihîze, wan axaftin, wan peyivin, wan herif ke guhdarî dike wextekî dête dinyayê wan tişta aşina dibe li mijê ev zarokê de. Eger em hesabê wan tiştên wird bikin, eger em bizanîn teesîrê dayik li ser zarokê çend e, digel zarokên xwe bi zimanên dî naxivîn. Nûke wekî dayikek, wekî jinekî Kurd dixwazim bizanim berî biçme navbir çi dibêjiye dayikên Kurd ke daxuyaniyê te guhdarî dikin. Ev kameraya te ye we hezaran dayik te dibihîze. Fermû. Ez wek dayikekî ewlî bêjim, biraya min ew zarok ne tenê li dengê dayika xwe guhdar dike. Ew zarok li dengê hemû jiyanê guhdar dike. Dengê jiyanê çawa diçe wê civat, dengê wê civatê çawa diçe wê zarokê wisa diçe dengê wê diçe dayikê, wisa ew deng diçe zarokê jî. Bêguman zarok ji wî alî ve ewil ji destê dayikê perwerde dibe û mezin dibe, lê ne bi tena dayikê mezin dibe. Bi temamî civakê mezin dibe, divê ew zemîn hebe heger em piçekî paşxaneya vê meselê binêrin, em dibînin ku heta vêgavê dîroka Kurda, çanda Kurda ya devkî bi giştî li ser zarê jina Kurd hatiye.